Prensîba hevdehmîn, Xizmeta dilovaniyê di temsîlkirina Xudan Îsa Mesîh de, divê em her gav bi hezkirin û dilovaniyê bimeşin. Ev prensîba têkiliya wê bi du birayên ku Îsa gazî wan kiribû ku bibin şagirt û şandiyên wî, Ew berê bi Îsa re bûn di dema xizmet û rêwîtiya wî de, ew Aqûb û Yûhenna bûn li gorî Mizgîniya Lûqa 9, 51. Mizgîniya Lûqa 9, 51, 56, Gundê Samiriyan û wisa bû ku gava rojên hilkişiyana wî nizîk dibûn, wî berê xwe da Orşelîmê ku here wê derê û wî qasidan di pêşiyan xwe de şandin û ew çûn gundekî Samiriyan ku amadeyê jê re bikin, lê belê wan Îsa qebûl nekirin, ji ber ku wî berê xwe dabû Orşelîmê. Gava şagirtên wî Aqûb û Yûhenna viya dîtin, gotin, Ya Xudan, gelo tu dixwazî mîna ku Elyas jî kiribû, bona ku agir ji ezmanan bibare û wan tune bike, em emir bidin? Lê belê Îsa zivirî û dengê xwe li wan hilda û got, Ma qey hûn nizanin hûn zarokên kîjan ruhî ne? Ji ber kurê mirovan nehatiye ji bo tunekirinê, lê belê ew hatiye ji bo xelaskirinê û pişt re ew çûn gundekî din. Mebesta wî çi ye dema ku ew dibêje û gava rojên hilkişîna wî temam bûn, ev tê watayê ku rojên wî yên li ser rûyê erdê jimartî bûn û gava ku wî xizmeta xwe li Celîlê qedand, ku piraniya xizmet û wextê xwe li wir derbas kir, ew çû Orşelîmê. Wê çi çêbe? Li Orşelîmê Îsa dizanîbû ku ew ê bimire. Ew ê wî xaç bikin û ew ê jiyana xwe ji bo gunehên dinyayê bide. Û wê qasidan di pêşiya xwe de şandin û ew çûn ketin gundekî Samiriyan da ku ji wî re amadiyê bikin. Lê em nizanin ku Cihûyan bi Sameriyan re mijûl nedibîn. Nêvê nesla Sameriyan Cihû bûn û dîrok vedigere dema zarên Îsraîlê di dîlgirtina yekem a Asûrî de nesla xwe digihînin eşîrê bakur û eşîrên başûr di esîrtiya Babilê de bûn. Di navbera Asûrî û Cihûyan de zewaca nav xwe çêbû û koma Samiriyan bi vê awayî çêbû. Cihûyên qanûnî qebûl nedikirin ku ew bikevin Samirrayê û ew li dûr bajarê digeriyan, dema ku ji Cihûstana bakur diçûn Celîlê, ew di serê çemê di ser çemê Urdunê re derbas bûn û gava gihiştin Celîlê, ew di heman rê de vedigeriyan. Û di vir de girîngiya Yûhenna çar heye, dema ku Îsa got ku divê ew bikeve Samirayê û bê guman ew çû Samirayê û jina Samirayî li ser bîrê dît, gelo ma tiştekî ku şagirt gelek şaş kirin dan û ew aciz kirin, ji ber ku yekem ew bi jinekê re dipeyivî û ya duyemîn ew jinek xerab bû. Şagirt Ji fikra ketina Samriyayê aciz bûn ji ber ku ew ji bo wan serpêhatiyek nûbû. Lê Îsa fêm fêmî wan dikir ku ew hatiye ji bo gunehên tevahiya dinyayê bimre û ji wan re beriya hilkişîna got ku ew ê li Orşelîmê, Cûhistanê, Samriyayê û li seranserî dinyayê Wê bibin şahidên wî. Û niha em dizanin çêroka Yûhenna û Aqûb bibînin. Dema ku her du şagirtên wî Aqûb û Yûhenna ew yek dîtin gotin, Ya Xudan, ma tu dixwazî ku em bibêjin ku agir li ezmên bibarîne û wan tune bike? Me. xwend ew gelê Samiriyeyê ew red kirin, heman tişt hat serê Îsraîl çaxê jinika Samirayê jê re got, Ma tu ne mêrekî cihû ye û bi min jineke Samirî re tu dipeyive? Wê demê Îsa ji wê re behsa ava jiyanê kir. Gotebêja di navbera wan de veguherî gotebêjek giyanî. Wê jê re got ku bav û kalên me gotine ku divê em li vê heremê secde bikin û hûn cihû dibêjin ku divê secde li Orşelîmê bê kirin. Lewra Îsa axaftin guhert û jê re got ku em li ku derê dibin bila bibin, divê em îbadeta Xwedê bi ruh û rastiyê bikin. Û li vir Aqûb û Yûhenna dibêjin, Ger tu dixwazî em bixwazin bila ji ezmên agir were wan bişewtîne, ev pirs serbilindiya xwe îfade dike. Dibe ku hat bîra Êlyas gava ku wî ji ezmên agir gazî kir û li hemberî xwedayê Babil qurban xwer. Di rê de Piştî demekê Yûhenna û Aqûb li pişt Petrûs zivirîn û bi diya xwe re li hev kirin û gotin, Ma em dikarin li milê te yê rastê û li milê te yê çepê rûnin gava ku tu bi padşehiya xwe bî? Ev tê wê watayê ku ew hîn jî li ser padşehiya dinyayê difikirin. Û ev jî ji berî demeke kurt berî xaçkirinê bû û ew hêj di qurretî û gunehê xwe de bûn. Û ew zivirî û li pey wan çû. Ew çûn gundekî din, hîn di qonaxa amadekariyê de bûn û wan ji Samiriyan hez nedikirin, ne jî sampetiya wan ji wan re hebû. Û wan fêm nekiribûn ku Îsa çima hatî dinyayê. Lê paşê ew ê piştî mirina wî û vejîna wî û hatina Ruhê Pêroz ê fêm bikin. Aqûb xwediyê van peyvan yekem kes e ku ji bo Mesîh mir ji ber ku ew hat guhertin û Pawlos piştgirî da têgeha hezkirin û sempatiyê tewra li hembera dijminan wî di nameya ji Romayan re got. Romayî 12 17 19 21 Heyfa xwe we negirin, li hember xerabiyê li tu kesî xerabî nekin. Tiştê ku li ber çavên hemû mirovan rast xuya dikin bikin. Heyfa xwe negirin hezkirin û hezîkirin û lê cihekî ji xezebê re bidin ji ber ku hatiye nifisîn heyf hilanîn ya min e. Xudan dibêje, Wê berdîl bide. Nebin bindestê xerabiyê lê bi qenciyê bi ser xerabiyê de bikevin. Ev me ber pirsekê dide ku em lê bihizirin û bersîvê bidin. Pawlos di nameya xwe ya ji Tîtus re çawa vê prensîba hezkirinê û dilovaniyê nîşan dide? Wî di nameya Tîtus Sisê de jî gelê Girîtî re dinivîse û ew ji ber kiryarên xwe yên xerab miletek ne rizgarî û mirovên herî xirab bûn, Girîtî di warê bêexlaqî de Pûtperestî û ne xema jiyana mirovan de yek ji heremên herî xirab ên cîhanê bû. Ji bo viya Pawlos li ser gelê Girîtê yên bûne Xiristiyan ji Tîtus re nivisî, Peymana Tîtus sê yek pênc têkbirina xerabiyê bi qenciyê bîne bîra wan ku bila bengê rêveberan û dageriyan bibin, îtîatker bin û bona kirina her tiştên qenc divê amade bin, bila ji kesekî re kufir nekin, ne şerker bin, lê bila serî nerm bin, bila hemû mirovan. Vê têkiliyên xwe ji her alî ve bi nermî deynin. Ji ber ku demekê em ji kesên fehm nekirin, bêîtîat, xapînok, dîlên azwerî û zewqên tewr bêtewr yên di nava xerabî û çavneberiyê de dijiyan, yên ji wan dikerihîn û yên ji hev û din dikerihiyan bûn, lê belê gava qencî û hezkirina Xelaskarê me Xwedê ya ku ji bo mirovan xuya kir, ne bi karên ku me bi rastiyê ve kirine, lê bi dilovaniya xwe, bi şiştina ji nû ve, ji dayikbûniyê ve û bi nûkirina Ruhê Pêroz. Nivîskar kî ye? Pawlos û Pawlos heta roja mirina xwe qet ji bîr nekiribû ku ew mêrkuj û Xwedê rehmê li wî kir. Pawlos gelek ji Xudan hez dikir, çimkî gunehên wî pir bûn û wî hesteke mezin û qedirgirtinê hebû û got ku ew di jiyana xwe de deyndarê xebata Îsa ye. Pawlos ji serpêhatiya kesane ji Tîtus re nifisî û got, Ez bêaqil, neguhdar, xweperest û xulamê şehwetan bîm û ez xwediyê xerabî, çavnebarî, nefret û nefreta mirovan bû, lê gava ku qencî û qenciya Xilaskarê me Xwedayê Xwedê xuya bû, mebesta hezkirina me ji bo mirovên ku Îsa nas nakin û li dervayî doxwaza Xwedê dijîn çi ye? Hezkirina Xwedê ji me re û bi teybatî hezkirina me ji me re yên ku em Mesîh nas dikin. Ne bi kiryarên rastdariyê yên ku me kirine lê li gorî dilovaniya xwe wî em xilas kirin. Bi şiştina ji dayikbûna dudiyan û nûkirina ruhê pêroz çi gotinek xweş e. Prensîp dibêje û paşê em çavdariyek bikin. Xizmeta Empatiyê dema ku em nûnertiya Xudan Îsa dikin, divê em her gav bi hezkirinê û dilovaniyê ve bibin. Ev yek me dike ku em bipirsin, Dê çi were serê mirovên ku bersîvê nadin evînê? Dê çi were serê mirovên xerab ên ku dixwazin yên din bikujin? Vê prensîbê em ê çawa bi kar bînin? Paulus ev mijar fêm kir ku fêm kir ji ber ku Xwedê jê xwest ku ji Romayan 12 veqete dema ku wî got, Heyfê negirin, çimkî Xwedê Xwedayê dadperwer e, ji Romayan re 13 re wî ji hikûmetê re weke xulam got û li vir gotina xulam nayê wataya xulam an qasidê lê tê wataya xulamê mirovan ku li vê dinyayê xerabiyê kontrol bike. Pawlos dibêje, Yên ku bi şûr dijîn wê bi şûr bimirin. Çimkî Xwedê hikûmet damezrandin ku hikûmetdariya xirab bike, Tiştên teybatî hene ku alîkariya kontrolkirina xerabiyê dikin û yek ji wan jî zîndan e. Û ev nayê wataya ku em ji girtiyan hez nakin, lê divê em lê divê ew bikeve girtîgehê ji ber ku ew bersivê nade hezkirin û sempatiyê. Gelek mirovên xerab hene ku Dixwazin mirova tune bikin, zarok û mêr û jin jî di nav de bêyî ku sempatiyek ji nîjada mirovan re hebe. Ev bingeha şer e û di heman demê de ev rastiyek tirsnak tirsnak e ji ber ku tenê tiştê ku hin kesan kontrol dike şer e. Gelek jî me dî mijûlbîna bi xerabiya vê salê de serê lîdana vê. Yekê dîtiye. Ev prensîb bi gelemperî bi mirovên ku Îsa nas nakin re têkildar e. Lê Pawlos fêm kir ku astek din heye û ji ber vê yekê Xwedê hikûmet afirandin, lê Îsa Mesîh di dawiyê de wê bibe padîşehê padîşehan û Xwedanê xwediyan.